تماشاوان جا از نویسکاره که افجار از او بدن ناسینه دکاورم هرم باتمانه نویسکار جنیز و ناس بکن ناوی نویسکار چتین لودیه چیرو کاویجی گله کی بالکشه او آن هاجی عطاریت که عطاروک yani çerçiye. İca ligel ve embejin debara xwe kitêba jî di nivîsîne. Heya niha çar kitêbê jî hatine nivîsandine. Çîrokayê balkêşe ji ber ku me bixwaze meriv tiştekî berhemekî bide ser tiştekî meriv berhemekî derbixe divê meriv jî cehd bû xîret bike. Mana wisa li bölgê heremê û nava wek bêjin heval û dostan û jî zafî laqatine heke hunermend be ew kes dibêje ewla huner stranbêjim. Dibêje ya wekî din tamam wekî din tu çi karî dikî? Hek dibêje ez nivîskarım. Tamam tu nivîskarî lê wekî din tu çi karî dikî? Ji ber ku ji van karan debar pêşê nabe. Çetîn nodê jî yek ji wan kesan e. Dildarê zimanê Kurdî ye, dildarê nivîsandinê jî. Kamera wî jî nêz ve nas bike. Mehmet Şîrîn Yılmaz li gel wî ye. Mehmet Şîrîn Yılmaz sibat te û ya Çetîn Lodî bi xêr û xweşî be. Çawa ye gelo çawa dest pê kir? Anha rewşa wî çawa ye? Kitêbên ku aniha dinivîsîne di nava vê kar û barên xwe da nizanim gelo heye û hêviya wî çi ye di pêşa rojê da çi daniye berxwe gelo? Belê hûnekar em bêjin ji batmana rengîn em bêjin sibaha we bixêr dîsa em pêşberî wene îro me behsa çi bikin em ê behsa şaîr û nivîskarekî xwe kurdewarî bikin ev nivîskarê me çi dikê etariyê dikê gund û bajar digere û debara xwe dikê û di vê de çar hepirtûkê Kurdî jî nivîsandine sê ji wan şîîrin û yek ji wan jî roman e. Vê ga pirtûka wî pênca jî li ber çapêya bi nêzik de ew wê pirtûk jî wê derkevê. Vê ga jî em çîroka wî jê bibihîzin mêvanê min şaîr û nivîskar Çetîn Lodî ye. Çetîn Lodî ka tu çi dikê te çima dest nivîsê kir ka kirin ka. بله بری هر تشتی سلاو و ریز کردی حضره و تماشامان مرا بریز که حسینه بله سال 1978 لگونده لوده گره دای دهس سرتی حتمدنه حتی 12 سالیه خوال الگوند مامه دوره ما کوچی باتمانه کر نوتی و 31 سالان باتمان دجیمه کارو خابات خواه روزانه جیم دوباره خود کنه هش گوتی دوباره ام عطاریت کنه بله و حتی وگاجیم چار پرتوک درخصنه سه حب هلبست ایک جی رومانه و چاپا دواجی هلبست پرتوکا دوا چاوه شوینی درکر وگاجی پرتوکا پینجا وشان خانه نا لازمیره قسمت پشتی مهک شونده اوجی درکر انشالله. Peki te atarit kir ev nivîskarîş ku derkir. بله هی زاروکاتیا خواه دما کو ام گود متنم دبستان سرطایی خواندیه دما کو ما مستوی داره در زمان سر دب راستی جی او بالام کشانده کو او خوش نویسیاوی آن و گوتناوی آن دما کو قالب پرتوکا دکر او بنهشم دما بو دوره بوهر قومی کراپکیم جیان خواه دست دا و سروی ایشو علمکم او بو رکنک جبوی نگیساندنم وی مدست بکر من نگیساند و شوی روشه شونده 14 سالی بوم نیستان و بگم بونه 43 سالی بردام. Peki burada hedef و armanca da çiye? هدف و ارمانجم راستی جی دما کو سر اول چند خیزی به مب ترکی نویسین دوره مدید کو ایشو علمی خواب راستی جی از ترکی نکارم بیدم زمان دایی که خواه ام بیجن آیت زمان خوده هر زمان آیت که پوه نویسان و ما دست بکر و حتی تالی جی ام گردای چند زمان خواه و کمنو شوپیا خواه بردام بکن عالی کی و تعطاریت کی تدگرد گندو باشار تدگره و عالی کی وجید کردواری دنویسینی بله راستی جی ام جبر کو و 31 سالم باتمای ناس عطاریت کم ابوار ناکم کو کوچک ما با قادک ما و گندک ما و علینه گریابم جبر کو ایجا تفه دیگرونه کم زیده مشتری من بیشن 500 هم به کم زیده صادی نوت ام چرو که و دزانون ایشو علمی خوا دما کش خوا زن کو انویسکارم تایبت دبیجی کرم کرونن و ام جیانا مجی کنه پر جراجی براستی جی اسواره او دیگری مکو او چیرو که خوا تراجادیا کو هاتی سریوان
ev belki qadera welatê me ye axa me wî away hem car çîrokî hem helbestî û car jî heye wek talî jî roman me nivîsandiye wî awayî em dinivîsînin berdam dikin belê. Vêga me gotiya pirtûkateyê pênca vegal ber çapê ya. Ew ser çi te nivîsandiye? Belê ev rastî jî spas ev cara yekê ku em pirtûka derxin ev mijar ê têde pirjimarî têde hebe ê gotinê pêşiya ne mamikin serborîne meselene meselokin vê kenokin û ev vanakê teva me nivîsane têde heft gin heft mijarin ku me pirtûkê de qismet be mehek şûn de ê çap be ê bigîjin berdestê xwendevanan. Belê hûnjbûna ciwana gojbûna ew jî wek binivîsînin û bixwînin bi kurdewarî hûnjbûna wat biçe. Belê bi rastî jî zimanê me ber em pişaftin e yanî iqtisadî heştê jî zimanê em bêjin Tirkî tê xaftin ê Kurdî bi rastî jî tenê ku ev ê navser bûyîn piçekî kal bûne ew daxibin nava malbatê weke de em bêjin pêncî xwartir tev Tirkî bi rastî jî temenê wa Tirkî daxibin ji ber wê yekê zimanê xwe rastî divê min xwedî derkeve çanda xwe kültura xwe kevne şopiya xwe zimanê xwe zimanê me Kurdî jî rastî jî çermê laşê me ye em bêjin zimanê biyanî weke îngilîzî û Tirkî çi be her ziman ji bûyî me pîroz e lê zimanê me jî dibêjin zanyar dibêjin ziman weke ku kincekî şinale mutkare zimanê bihîn bibe ew ke lê rastî jî zimanê dayîka mirov zimanê ew çermê laşê mirov e divê min sadî sad vê xwedî derkeve yani alê olî de jî pêdiviye û alê mirovatiyê jî wek şex jî mirov mecbûr xwe dibîne ku lê xwedî derkeve. Belê maliya va teva gaydana em jî ji te re serkeftinê dixwazin înşallah pêşerojê de daha zêdetir pirtûkê xwe zêdekê û daha xebatê xwe jî zêdekê û ciwan jî işte sûd bigirin û ew jî dest bi pirtûka bikin binivîsênin û bixwînin. Belekî hesên îro ji Batmanê me behsa çi kir me behsa vî nivîskarê xwe kir ji aliyekê ve etariyê dike debariya xwe dike ji aliyekê jî ji bona zimanê Kurdî pirtûka dinivîsênê em bêjin gotin ya navendeya.